Navê min Leyla Ehmed e. Ji bo komkujiya ku li Helebcê bûyî, em divê bira serê gelê me û serê seroketî û serê her kesekî aştîxwaz û ku ji bona va qetilamê li ser me re têne kirin. Yanî ne tenê Helebce, xwedî dîn li Til Rifet, li serê Kanî, li hemî derên ku deverê kesê dixwastin aram jiyan bikin, ji bona wê Komkujiya Kobanê li ber çav bû. Yanî hevalbendê kesê ku va destekê didin vayê ku komkujiya serê gelan de dimeşînin. Yanî hedefê wan, daxwazên wan bêlî ye. Naxwazin kesê aştîxwaz yanî kesê ku bi heqê xwe gin ji bona wan êrîşî ser nirxan dikin. Ji bona wan komkujî wekî ê Helebce li Til Rifat û li Serê Kanê û li Girê Spî û li li Efrîna Berxwedêr Li hemî deverên ku Kurd lê jiyan dikin ya kesê pêkhateyên ku dibêjin em mirovê êhane aştîxwaz in, ji bona wan qetil'am ser me hatine ferizkirin e. Fermanê ku em tê re derbas dibin fermana a ku li serê xelkê Şengalê yanî hemî pîlanên qirêje ku ser me de tên ya qetil'amê em tê re derbas dibin ew zihnî reş ew zihnî hane ku êrîşî nirxan dike ew qetil'amê ser me re têne meşandin. Ew kesê hane hevalbendê xayînan akp û hevalbendê wî ê ku êrîşî ser nirxê me dike, êrîşî ser deverê me dike, derbekê li vir e û derbekê li derê hane. Ji bona wa ew kesê xayîn, ew kesê hane dirêjî destê xwe ser dirêjî nirxê mirovan dikin ya qetilama ser zarokan û gelan de dimeşînin. Ez bêm dawiya wan Wê li destê kesê hane aştîxwaz be. Ew kesê hane ku aram di mala xwe de jiyan dikin û êrîş û qetil'am ser wan re têne ferizkirin. Gel neraketiye. Gel zane werqasa qetil'am li ser me hate ferizkirin û hate meşandin. Duho li Helebcê û hîro li Efrîn û hîro li Serêkanî bi rojane qetil'ama re gelê me tê derbaskirin. Bi rihê berxwedaniya Garê, a Zapê, Em ê bi wî rihî tev bigerine bersifa dagirkeran û ew kesê hane hevalbendê dagirkeran. Em ê ji bona wan bersiv bine. Bersifa ew kesê ku qetil'ama ser gelê me de dimeşînê, bersifa wan bi wî rihî em ê bersiv bine jê re. Ji bona qetil'amê ser me re em dibê bire serê gelê me hemiya sax bê. Ji bona wan şopa şopa wan em ê bişopînine. Em ji dijmin re derbasdar nakin vê ew ê ku ew qetil'ama ser gelê me. Li Til Rifet çawa zarok qetil kirin, li Efrîna dilbisoz û Efrîna dagirkirî ku hîro di bin destê çetan de û diz û çete çawa êrîşî ser nirxê me dikin û deverê me talan dikin ji xwe re. Ji bona wan em ê bi rihê Garê û Zapê bersifa dijmin bine. Em ê wa deverê ku wan hîro dagir kirî em ê wan deverana bi wî rihî jî azad bikine.